Ji ber aloziya sotemeniyê û pêdiviya demeke dirêj ji bo bidestxistina wê, Fêsal Hac Naîf firoşgeha xwe îro venekiriye. Goyek her gaziyek mazot hebe bes tune yî. Gazîne muhedded hedidandine didin ê seyara van gaziya ew jî rojane tune yî. Alem giş dezmêdin, alem giş muanatê dikin. Li Qamişlo rêzên otomobîlan li ser stasyonên sotemeniyê bûye diyardeyeke rojane. Demijmêrên dirêj xwediyên otomobîlan li hêviya dora xwe ne da ku 50 lître mazot werbigirin. Em jî dikevin dewrê de. Yanî wê rojê divê tu bixesisîn ên û 4 saet 5 saet jî wextê te here wê rojê wextê te here mazotê yanî. Û ca belkî tu zû neyê jî bibê saet 2:30 3 kemiya mazotê nemîne li gaziyê. Bê mazot cem me nema ew roja te çû. Îca heta sibê îca tê wilo heta mazot bigêt. Êrîşên Tirkiyê ser herêmên Kurdên Sûriyê yên cotmeha borî ku binesaziya herêmê ya petrolê armanc girt, bû sedema kêmbûna berhemdana sotemeniyê bi rêjeyeke bilind. Niha rojane derdora 150,000 bermîl tê berhemdan û ev miqdar têra pêwîstiya herêmê nake. Li gorî Rêveberiya Sotemeniyê ya Herêma Cezîrê sedema derketina krîza mazotê li herêman Bakur û Rojhilatê Sûriyê kêmbûna berhemdana mazotê û zêdebûna daxwazê di vê demsalê de ye. Teban vê sal hinek tesîrek çêbû, em di rewşên ketin vê rewşek emnî wana em derbas bûn, evaya tesîr kirê ser tewzî û belakirinê mehrûqat. Çavdêr bawer dikin ku çareserkirina aloziya sotemeniyê ji karîna Rêveberiya Xweser mistir e. Lewma dê ev alozî berdewam be. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.